Dayik bû. Ew zarokê ku li nexweşxaneya neştergerî bi du seriyan ji dayik bûye li Idlibê, ji bo nexweşxaneyeke Tirkiyeyê hate şandin, heta niha dijî. Ev sêyemîn halet e ku li parêzgeha Idlibê çêdibe. Yekemîn car di sala 2017 de bû, duyemîn car di sala 2018 de bû. Pirraniya zarokên ku bi du seriyan ji dayik dibin, doktor dibêjin, najîn, lê eger zindî ji dayik bûn, wê demê dikarin, yanî ew zarokên du serî, jiyana xwe bi awayekî normal berdewam bikin. Li ser daxwaza malbatê nasnameya zarokê du serî nehate eşkerekirin. Ez ji Şamê hez dikim. Ev bi vî navî Li paytexta Sûriyê li Şamê piştî du salan ji rawestandinê Festîvala Rengan bi rê ve çû. Ez ji Şamê hez dikim slogana dirûşmeya wê festîvalê ye. Di festîvalê de zêdetirî 3000 genc beşdar bûn, keç û xort şeş demjimêran bi dîlan, bi stran şahî kirin û boyaxên rengîn avêtine hev, yanî hev di nava boyaxê de hiştin. Xwestin bêjin Tevî hemû nexweşiyan jî lê jiyan dîsa rengîn û xweş e. Endamekî desteya rêkxistina festîvalê dibêje, wan sala 2008 dest bi çêkirina festîvalê kirin, lê ji ber krîza aborî û cezayên Qeyser, şerê navxweyî, rewşa Sûriyê ya ne baş neçar bûn wê festîvalê rawestînin, lê dibêje baş bû me careke din tevî hemû xerabiyan jî dest bi festîvalê kir. Keç û kur li vê derê ne. Bo wê yekê amade ne. Tenê ew maye hevdu di nav rengan de bihêlin. Pêşbirka rengan e li Şama paytexta Sûriyê. Vegera şahiyekê ye ku ev du sal in ji ber vîrusa koronayê xelkê Şamê jê qut bûbûn. Îro em hatin maratona rengan ku piştî du salan e ji ber belavbûna koronayê nehatibû kirin. Em hatin kêfxweş bibin. Li gel rewşa aboriya dijwar jî em hatin demekê xweş derbas bikin û rewş pir baş e. Zêdeyî 3000 ciwanan navê xwe bo pêşbirgê dane nivîsandin. Keç û kur şeş demjimêran bi stran û muzîkê direqisin. Boyaxên kesk, sor, zer, şîn û binefşî diavêjin hev. Me 2018 dest pê kir û sala 2020 ji ber koronayê rawestand. Niha vegeriyane ji bo hemû rengan bixin ser rûyên keç û kuran û wan ciwanên enerjîk û bedew. Ji bo komkirina wan em li vê derê ne. Wisa xuya dike ku em ji krîza aborî û cezayên Kayser asê mane, lê em dê bi hêviya Xwedê ji nû ve dest pê bikin. Beşdar pêşbirgeyê wek kêfxweşiyekê dibînin. Bi taybetî di demeke de ku welatê wan zêdeyî 11 salan e bi şer û aloziyan hatiye dorpêçkirin. Pêşbirk an festîval yekem car li Hindistanê di sedsala hejdemîn de hatiye kirin û piştre li deverên cîhanê belav bûye. Ew sembola serkeftina baş li ser xirabiyê ye û her wiha wek sembola çar demsalên salê tê şîrovekirin. Ev bû bultena ku me hez kir îro ji we re pêşkêş bikin. Baş bû we temaşe kir. Heta bulteneke din bimîne di xweşê de. Bi xatirê we.